xweş be temaşevanên me, bi xelekeke nû ji bernameyê Parastina Jiyanê em pêşberî we ne. Mijara xeleka me ya îro li ser Meclisa Bajarê Qamişlo ye. Lê beriya ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê li dosyayê bi hevdu re temaşe bikin. Meclisa Bajaran yek ji saziyên bingehîn e a Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev meclis di asta xebatên civakî, xweparastin, aborî û siyasî li bajêr xwe bi rêxistin kiriye. Endamên vê meclisê bi awayekî hilbijartin rasterast ji aliyê civakê ve bi tevlîbûna çalek a jin û ciwanan têne hilbijartin. Meclisa Bajara Qamişlo ku ji sala 2014 hatiye damezrandin, biriya komînan di nava taxan de li ser bingeha netewa demokratîk civakê perwerde û birêxistin dikin. Di xebatên birêxistinkirina civakê de li ser esasên rêveberiya demokratîk û komînal. Jin roleke sereke û pêşeng di nava xebatên meclisê de wekî xebatên civakî, perwerdehî, tenduristî û xweparastinê dilîzin. Di hundir vê meclisê de jin bûna şikandina zihniyeta mêrsalar bi awayekî pir aktîf di hemû aliyan de roleke girîng û pêşeng girtiye ser milê xwe. Bi îradeya azad û behrên rengînî xwe di nava civakê de dane îsbatkirin. Meclisên bajaran di bin heft komîteyan de xwe bi rêxistin dikin. Ew jî ev in, Komîteya Perwerdê, Komîteya Tenduristî, Komîteya Aborî û Karûbarên Rojane, Komîteya Jin, Komîteya Parastinê, Komîteya Xizmetguzarî, Komîteya Ekolojî û Jîngehî. Jin ji hêla pêşxistina civaka demokratîk ku xwe dispêre hizir û ramanên Rêber Abdullah Ocalan di pêşveçûnê de bi israr in. Ji bona vê yekê bê rawestandin têkoşîn dikin. Ev rol û pêşengtiya jinên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de vegurandin şoreşa jinê û wisa li jiyanê hate nasîn. Temaşevanên me me bi hev re li dosyeyê temaşe kir an em ê derbasî kolanan bibin, nerînên gel derbara mijara xwe dibigirin. Em bi hev re derbas bin. Merheba. Merheba ser çava. Çawa ye? Sax bin çawa ne? Sax be em te nas bikin. Navê me Leyla Îca Şehîd Raman. Ser çava. Tu ji bajarê Qamişlo yê? Erê rast e. Wek sîstema bajara Qamişlo tu çawa dibînî? Bi rastî ji 2011 de heta roja îro kar û xebatek yanî pir girîng û pir biha hatî meşandin. Ev jî heme bi fikr û felsefa Rêber Apo û bi ked û xweydana şehîda û Ked û xweydana ê ku kar û xebatê dikin heta giyan vê astê. Bi rastî astekî pir mezin e, sîstemekî pir baş tê meşandin. Wek sîstem heme kes, wek Rêveberiya Xweser heme kes nav xwe de xwedî kir û nav xwe de himêz kir. Kurd, Ereb, Siryan Hemû kesê ku li vir dijîn bi hev re, jin, zilam bi hevdû re, sîstema hevserokatî yanî rastî sîstemekî pir baş hatiye meşandin û hîn jî jêr divê ku bo kar û xebat bibe heta bigê astekî hîn baştir. Tamam spasiya te dikim. Ser çavan. Merheba. Merheba serçava. Çawa yî? Saxbî. Em te nas bikin? Navê min Mihemed e. Serçava. Tu jî xelkê ji bajarê Qamişlo yî? Belê. Tu wek kar û xebatê yan sîstemê ku li bajarê Qamişlo tê meşandin tu çawa dibînî? Sîstema li bajarê Qamişlo wekî tevahî niha bi rastî kêmasî hinek kar nadihaya ema li gorî guhertin û û karê ku dema pêş de bibe ez bawer im wê sîstem baş çêbibe. Wek rola jin di nava vê sîstemê de, sîstema netewa demokratîk tu çawa dibînî? Rola jin bi rastî jin ji destpêkê ve, destpêka avakirina rêveberiya xweser di vir de jin wekî pêşengekî dihat naskirin. jin û him ciwan jî yanî jin wekî pêşengekî tê naskirin û cihê xwe dagirê rastî. Tamam spasiya te. Spas serçava. Merheba. Hela serçava helo Çawa ye? sehla baş in sabi. Em te nas bikin? Îlham Mihemed. Serçava. Sabi. Tu jî ji xelkê vê bajarê Qamişlo ye. Wek meclis sîstemekî ku vê miletî li ser dimeşînê heye. Tu va sîstemê çawa dibînî? Meclis jî vî bajarê dimeşênê, komîn tê de hene. Biryar tiştek hebe agahiyê digihê komîna, komîn jî digihê milet. Bi minetake demokratî digihênê milet çi bizgirêk hebin, çi telîmat hebin, çi hebin ew meclis agahiyê dê komîna, komîn jî digihê milet. Ji hemû pêkhateyên di vê meclisê cî digirin? A hemû pêkhatine, ji hemû ehzab, hemû kewnatê de hene. Kurmanc hene, ereb hene, siryanî hene. Ji hemû ehzab jî hene û ji hemû ziman jî tê de hene. Tamam spasiya te dikim. Hela ser çave li ser. Temaşevanên me me bi hev re li dosyayê temaşe kir û me nerînên gel derbara mijara xwe de girt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin a ne em li Meclisa Bajarê Qamişlo ne li ger Hevseroka Meclisê Hêvî Ehmed. Em ê pê re mijara xwe guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Spas xêr xweş. Çawa yî? Baş im spas. Wek hevserok kar û xebatên meclisê, Meclisa Bajara Qamişlo çi kar û xebat tê meşandin di vir de? Em dixwazin bi te re nas bikin. Wek Meclisa Bajarê Qamişlo navê ji xwe lê ye meclis. Ji xwe kar û xebatê bajarê Qamişlo giştik di milê rêxistinkirin û rêk û pêkirina wê ne ev girêdayî Meclisa Bajarê Qamişlo ye. Meclisa Bajarê Qamişlo di derbarê vî karî de kar û xebatê gel e. Rêxistinkirina gel e, têkiliyê gel û saziyan bi hev dûr e, têkiliyê komîn û meclîsê bi hev dûr e ye, têkiliyê meclis û saziyan bi hev dûr e rasterast tê kirin di riya Meclisa Bajarê Qamişlo de. Tu wek hevserok tu çawa rola jin, kar û xebatên jin di hundir vê meclisê dinirxînî? Ji xwe kar û xebatê jin di hundirê meclisê de Mîna karê mêr e bêtir e jî. Ji ber wek hevserokek jin ez kêleka hevserokekî mêr im. Zilam erkekî wî re dibe, karê wî nayê giştî ye. Ê me him karê giştî ye jî û karê xweser e jî. Li vê dekê wek hevserokek jin ji xwe têkiliyê min rasterast bi jinan re tê kirin û bi hemû jinê di hundirê hemû saziya de û bi tensîq bi Kongra Star re a bajêr jî re Wek jin kar û xebatê xwe dinirxîne, raporê wan a, civînê wan a, perwerdekirinê wan a taybet ê xweser di hundirê meclisê de pêk tê, him di hundirê saziya de, him di hundirê komîna de bi giştî bajar de bi vî rengî kar û xebatê jin bi xweser tê kirin. Di hundirê meclisê de sîstem tê danîn, ew bername em bêjin, ew bernameya jî tê belavkirin ser asta bajêr di hundirê komîn û sazî û meclisa de. Ana te anî ser ziman wek hevserok li kêlek hevalekî mîr. Helbet wê zehmetî jî hebe ji alî civakê de ji ber ewqas sal yanî nedihat qebûlkirin ku jinek li kêlek mêrekî karekî bike ya karê hevseroketî bike. Zehmetiyê ku ji alî civakê de we kişandî çi bûn? Ji xwe em kan bêjin yanî ev 13 14 salê me em şoreşekê derbas dibin. Ji xwe vê şoreşê bandoriya xwe pir li ser Gelê destpêkê li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî kir ama û seranserî cîhanê jî kir. Li vê dekê sîstema hevserokatî bi mêr re di demê pêşî de, di demê destpêkê de em tev di fêrî feraseta zilamperestî bûne, a bavik salarî ye, tenê zilam xwedî biryar be, xwedî gotin be, xwedî helwest be. Ema bi hatina em bêjin şoreşa Rojava a ku pêşengtiya wêna jî xwediyê fikr û felsefeya Netewa Demokrat, biratiya gelan, wekheviya di navbera jin û mêr de, jiyaneke azad, binavkirina şoreşa Rojava, binavkirina şoreşa jinê û ew hêz da jinê, ew bawerî da jinê, ew îrade da jinê ku jin di hemû cihan de, di her derê de cihê xwe bigire. Yanî bi wê bawerî, ew baweriya ku giha jinê, ew rastiya ku jinê ev rastiya xwe ku windayî bi hezarê sala hat perçiqandin, hat windakirin biriya olan, biriya çandan, biriya baweriyan, biriya adatan, teqalîdan evana giştêk bandoriya xwe li ser jinê kir bi hezarê sala ma hat çewisandin, mafê wêna jî hat jibîrkirin. Tenê jin bûbû wek em bêjin amûrek kirîn û firotinê, pêkanîna wek em bêjin mekîna anîna zaroka, şiştina cilan, çêkirina xwarinê ma wek wek hatiye vê jiyanê ku tenê xizmeta mêrekî bike ya xizmeta bavê xwe bike ya xizmeta birê xwe bike. Ema ew jina ku bibe xwedî biryar, ew jina ku temsîla xwe wek jin bike, wek îrada xwe wek jin bike. Ema ewana tiştik yanî bi rastî di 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 em nabêjin di Rojhilata Navîn de, di dinyayê giştî de hatibû windakirin. Ê anakê îro ro em di bala xwe didênê dê yanî em karin bêjin serê sedî yanî dikare bêje heftê jî bêtir jî hîn jî hewldanê pir mezin tê kirin jin pêşengtiyê ji her tiştî dike. Him ji qada siyasî ve, him ji leşkerî ve, him civakî ve, him siya yanî em karin bêjin jin di hemû qadê de li Bakur û Rojhilatê Sûrî bûye namûne ji hemû jinan jinan re. Çima? Ji ber ana îro ron bala xwe bidê dê. Di em bala xwe bidênê dê dewletê biyanî ew dewletê ku dibêjin qaşo em modern ê herî pêşketî ne ê ku em dibêjin bi rola xwe dilîzin di nava civakê de her kes wa dibîne mînak wa dibîne namûne. Îro ro tên berê xwe didin me. Berê xwe didin me tên pirsa ji me dikin. Dibêjin tiştek li Bakur û Rojhilatê Sûrî tê meşandin jin pêşengtiyê dike. Yanî ew pêşengtiya em bêjin di qadê şer de, di qadê siyasî de li kêlekî zilam gelo ka hûn we ev hêzaya ji kû de kê aniye? Hûn çawa wilo karin wilo birêxistin kirîne? Çawa hûn karin xwe bigihînin? Çawa hûn xwe didin qebûlkirin? Yanî bi rastî pir pirsê kûr û dûr ji me dikin. Yanî ji ber tim û dayî me dibêjin cihê ku jin tê de hebe avakirin tê de heye. Cihê ku jin tê de hebe xweşî tê de ye. Cihê ku jin tê de hebe destdirêjahî tê de kêm e. Cihê ku jin tê de hebe komkirin tê de ye. Yanî jin li kû de kê be bi wê rola xwe yî a herî xweşik ew rola komkirina civakê, xwedî derketina li civakê, nîqaşkirin, ew rêbaz, şêwaz, bêhnfirebûn. Yanî ew jinaya vî li her derê vî tiştî temsîl dike. Yanî di kîja cihî di cihê xwe digire jî yanî tê balkişandin nû vî rola xwe radibe. Rast e mamoste te di nav gotinê xwe de anî ser ziman. Wek komîn jî girêdayî meclisê. Wek jin di nava vê komînê de çawa cî digirin yan rolek çawa dilîzin, kar û xebatek çawa didin meşandin? Ji xwe sîstema komînalî ji xwe em dibêjin sîstema me yê bingehîn e a esas e. Ji ber pradîgma netewa demokrat ser komîn hatiye avakirin. Zaten komîn tune be civakek belawela ye. Civak di nava komîna de tê birêxistinkirin. Ji ber esasê civakê komîn e yanî mirovan bi hezarê sala bi şeklekî komînal jiyan kiriye, pêdiviyê xwe, xwestekê xwe, pirsgirêkên xwe wek dibêje kar û xebatê xwe bi şeklekî komînalî kiriye bêyî sazî, bêyî sazîbûn çêbibe, bêyî de ku desthilatdarî çêbibe, bêyî ku her kesek ji derve bê destê xwe di nav pirsgirêkê wê komîn wê taxê bike. Yanî bingeh Esas civak e. Ji xwe di wê dekê de hege em piçekî vegerin di wê kurahiya felsefî de ew ya dibêje komkirin derdora dayik, ew xwedawenda ku civak bi rê dibir, ew dayika ku kar û xebat dikir di şeklekî komînal mirova jiyan dikir. Di hundirê komînê jî de yanî em bêjin tam sedsedî wek wê demê ye nabe wek wê demê. Yanî wextê em behsa wê demê dikin em ne behsa destar dikin, behsa wa Kevneşopiyê wê dikin. Em behsa exlaqê wê çaxê dikin. Em behsa wê têkiliyê civakbûn, kombûna civakê bi hevdû re em dikin. Ew hişkirina civakê civakbûnê re em dikin. Em behsa wê nadikin. Yanî car caran em behsa wê civaka xwezayî, hevgirtî dikin, carna kes ji me şaş me fêm dikin. Dibêje heval hûn me vegerînin bi hezarê sala ana pêşketin çêbûye, ew çêbûye tamam. Em ne dijberî wê pêşketinê ne. Em em dijberî ne Ew bê exlaqê ew ê civakî, ew exlaqê çandî, ew exlaqê civak li hevdu xwedî derketin, li hevdu temam kirin. Ez ezî tê tune, her kese xwe dibîne endamê wê civakê, civak jî kesayet e. Yanî em behsa wî exlaqê dikin. Heger ew exlaqa ya di nava civakê de çêbibe, Bawer bike yanî wê ew pirsgirêkê em bêjin bi sala di mehkemeya de dimînin çareser nabin hege bi şeklekî civakî bê çareserkirin baş e. Parastin eynî wêna li vê dekê rola jinê di hundirê komînê de çawa yê rêxistinkirin e. Çawa de ez mişter got di hundirê mesa bajarê Qamişlo de ez yanî ez wekirê hevserokekê bi hevalê zilam re ez di kara dikim giştî û xweser jî dikim di hundirê komînê jî de eynî wêna ye. Hevserokek jin kêlek hevserokek mêr karê giştî jî dike û karê xweser jî dike. Wek xweseriya xwe jin jî pêk tîne û komîtê xwe jin ava dike, jinên wê taxê bi rêxistin dike, perwerde dike û li wê dekê karê giştî jî dike. Yanî sîstema di hundirê bajar de, meclisa bajêr de çawa ye, di hundirê komîna de eynî wêna ye. Ema li vê dekê hevdu temamkirin heye. Hege pirsgirêkek em bêjin zêde zêde mezin dibe, zêde zêde nayê çareserkirin, îca cihê cûr bi cûr hene, serdan lê tên kirin û têkilî tê kirin ku ew pirsgirêkana heya ji me tê, em nava hewldanê xwe de ku em pirsgirêkê xwe dernexînin ji derveyî komîn û meclisê xwe. Em dernexînin cihekî din. Ê li vê dekê jin di hundirê komînê de him di milê parastinê de, di milê tenduristî de, di milê em bêjin perwerdê de, wan em timî dibêjin jin dayik e, mamoste ye, bijîşk e, em li vê gotinê dibêjin. Ê eynakê ew ew komîtana di hundirê komînê de hene. Ê ew her komîtak ji va komîta jî dayikek, jinek jî tê di cihê xwe digire. Him wek hevserokekî a em bêjin a komîta em jê dibêjin lîcan dibin hev wek hevserokekî jî û him jî bi erkê xwe çi cihê heye hevalekî jin kêreka wî hevalekî zilam. Çi jina di hundirê kîja komîtê jî de bi cardî ew jî bi du rolan lîze wek karekî xwe yê xweser dike û karê giştî yê komîtê jî dike. Te anî ser ziman di hundir meclisê de ji wek komîta jin heye û di hundir komînê de jî komîta jin heye. Ev komîte çawa wek jin xwe bi rêxistin dikin, çawa xwe perwerde dikin em vê jî nas bikin? Wek jin ji xwe em tev dizanin taybetmendî û xweseriyek jinê heye. Saziyek jinê jî heye, em dibêjin Tevgera Kongra Star. Em wek jin li kû de cihî em kar dikin, em li kû de kê rast e nasnameyê me yê cûr bi cûr hene, bes em em wek jin xwe aîdê xwe dibînin Kongra Star. Ji ber di dawî de tevgerek me heye, rêxistinek me heye. Him em xwe pê dibînin, him xwe pê xwe pê jî diparêzin yanî. Li vê dekê Wek di hundirê meclisa vî bajarî de komîteyek heye a jin e, ji heft heşt kes jinan pêk tê. Ev her heft heşt jinan a têkiliyê wan a tensîqê wa, perwerdê wan a, civînê wan a ê berfireh ê teng tensîqê wa bi Kongra Star a bajêr re tê çêkirin. Ew Kongra Star jî berdevkê taxa jî hene ew jî ê Kongra Star in. Têkiliyê me raste rast bi war tê kirin. Ji xwe her jinek di hundirê meclisê de, mesela bajêr de her jinek girêdayî taxekê ye. Têkilî bi Tevgera Kongra Star re tê kirin ji bo perwerdê xweser, ji bo nakê em bêjin kar û xebatê jin xweser, ji bo biryardayîn li ji bo jinê xweser. Yanî em tim û daîm hewldanê xwe dikin di hundirê Meclisê de yan hundirê komîna de pirsgirêkê jin em dernexînin ji derve. Em ji ber em tim û dem dibêjin jin bi êşa jinê zane, jin bi derdê jinê zane. Jin jinê nas dike. Zaten êgo bi jinê jî bihise jin e. Ji bo wêna em hewldanê xwe tim û daîm dikin di hundirê komîna de be yan jî di hundirê saziya de be yan di hundirê meclisa bajêr de be li kû dekê dibe bela bibe. Em wek jin pirsgirêkê jin dernexînin ji derve, em wek jin meclîsek li hev dû rûdinê, komîteyek li hev dû rûdinê, him dernexistina mijara jin ji derve û him jî çareseriya pirsgirêkê jin çawa em çare bikin, em xwe bi xwe jin li kêleka vû disekinin û em him rexne kirin, him sererast kirin, him vegerandin ji xetekê şaş, jî têgînekê şaş, ji nerînekê şaş yanî em kar û xebatê xwe heya ji me tê yanî em Bi vî rengî em wek tevgera jin karê xwe hem di hundirê meclisê de hem ji derveyî meclisê dikin. Tu wek hevseroka bajarê Qamişlo, yanî ji hemû pêkhateyên di Qamişlo de cî digirin û ji hemû pêkhateyên jî di hundir meclisê de jî cî digirin. Rast e. Destpêkirina tevlîbûna ji pêkhateyên din, ji ehzabên din we çi zehmetî kişand heta ku netewa demokratîk hat naskirin û li derdorê meclisê hatin komkirin? Netewa demokrat tiştekî belî ye ne veşartî ye. Ji xwe çi însan yan em bêjin çi mirovê hege wek em bêje misqalê zirrekî ne hezkirinek azadiyê di nava wî de hebe. Em bêjin tiştekî wijdanî exlaqî li cem hebe. Fikr û felsefeya me û netewa demokrat diyar e. Çima em vî tiştî dibêjin? Rast e me astengî pir kişandin. Me çima astengî pir kişandin? Ji ber tiştekî kesê em nas nedikirin bi vî rengî. Me di riya şoreşa Rojava de berxwedaniya jin, berxwedaniya mêran. Di Bakur û Rojhilatê Sûrî de yan em bêjin Sûrî bi giştî de. Hemû miletê Sûrî bû şahid û ev bûyerê bi ser Sûrî û gelê Sûrî de hat kirin, qetil'amê bi ser wan de hatin kirin. Em bêjin heya bi kîmawî, birçîbûn, tazîbûn, destdirêjahî, firotina jinan li bazaran, li sûkan yanî li vê dekê Dema Şoreşa Rojava hemû planê dijmin, planê ew kesê dixwest dijberî mirovahiyê, dijberî netewa demokrat, dijberî biratiya gelan planê wana têk çûn. Ê li vê dekê mirovê li Bakur û Rojhilatê Sûrî yan em bêjin Sûrî bi giştî jî şahidê van bûyeran e. Yanî em îro rod nerin di hundirê bajarê Qamişlo de ne gelê Kurd yanî ne gelê wê resen tenê tê de ne. Em bala xwe dênê ji Hema ne, ji Idlib in, ji Serêkaniyê ne, ji Efrîn in, ji Şehba ne, ji yanî ji hemû Sûrî îro ro li vê dekê bi cihê xwe digirin û tên bi xurtayî dewdoza kar dikin. Eva ya çi ji cem wa çêbûye giyana wê rastiyê, giyana wê baweriyê. Got biratiya gelal vê dekê pêk tê, netewa demokrat parastina hemû çand, ol, zimanan, gihan wê rastiyê îro ro ê ku biparêzî civakan, xwedî li civaka derkeve, pradîgma netewa demokrat e û fikr û felsefeya Serok Apo ye. Ama ji bo wêna jî îro ro em dinêrin her kes li derdora wêna xwe kom dike. Her kesek ew azadiya xwe, rehetiya xwe tê dî dibîne. Dibe ku kêmaniyên hebin, şert û mercê şer hene, em bêjin şerê taybet planê dijmin li ser me xurt dimeşin, ama milet ketiye wê ferqê de. Ketiye wê ferqetê de û gihaye wê rastiyê de. Ji xwe di va bûyerê dawî de ê gol Şamê diqewimin em bêjin li sahil tê qewimandin ew qetlîamê ser dirziyan li ser êzîdiyan hat kirin li ser dirziyan hat kirin li ser gelê sahil hatin kirin. Yanî milet şahidê vê bûyera ye îro lo Malperên ragihandinê berfireh va tişta dinirxîne û ji ti kes ji rojevê ne dûr e yanî li ber çavan her tişt tê kirin ê li vê dekê mirov jî me xwedî mejiyek e xwedî hestek e tîne beramberî hevdu dema disekinîne digiye wê baweriyê nas dike kilît û çareseriya pirsgirêka Sûrî netewa demokrat e ji bo wêna xwe tê de rehetiyekê dibînin. Wek wek xweser û wek jin wek hevseroka meclisê û beşekî jî ji xweseriyê te digirê. Wek plansazî we demê pêş de ji bo xweseriya jin çi heye? Bi rastî ji bo plansaziyê me ji bo xweseriya jin ji xwe plansaziyê me tim û daîm pir in. Em tim û daîm hewldanê dikin em perwerdekirin û rêxistinkirina jin. Ji ber em dibêjin jin dayik e, jin xwişk e, jin hevjîn e. Mamosteya yekemîn e. Rêxist jin çi qasî rêxistin dibe, civak jî ew qasî bi rêxistin dibe. Yanî bera yek bê ji min bêje mamosteya min ê yekemîn ne dayika min e. Bera yek ji min re vebêje ez ne ji zikê dayikekê derketime. Bera yek ji min re vebêje bijîşka min ê yekemîn ne dayik e. Axaftina min ê yekemîn, gava min ê yekemîn ne sebeba wê dayik e. Ê li vê dekê wextê dayik tê perwerdekirin, dayikek zane dibe, wek jinek xwe seriya xwe nas dike, wek jinek Girîngiya civakê nas bike. Ê ev jinaya pêşenga avakirina civaka ye. Ji bo wêna di demê bê de jin perwerde kirin, birêxistin kirin, xwe nas kirin, xwedî derketina li jinê, xwedî derketina em bijin him projeyê jin pêşxistin, avakirina jinan li her derê, xwegihandina jinan jî li her derê. Yanî em wextê em dibêjin jin em ne behsa jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê dikin. Em behsa jinan bi giştî dikin. Ji ber em dibêjin jinek li kûdekê êrîşek tê ser kirin, kuştinek, destdirêjayîk em dibêjin çi bi serê hemû jinekê tê bi ser ser serê hemû jinan tê. Em xwe nabînin jinek azad dema em dibînin jinek hîn lêdanê dixwe, rojane tên kuştin, dibin qurbanê berjewendiyê desthilatdariya mêran û feraseta zilaman yanî. Ji bo wê em tim û daîm em dibêjin jin divê xwe nas bike, xwe birêxistin bike. Jina ku em ê em dixwazin bigihên wê rastiyê, jina ku malbat wêna naparêze, nahêle li xwe jî xwedî derkeve, nahêle xwe baş perwerde jî bike, êrîşek jî tê ser kirin, rasterast xwe nikarin biparêzin heya wê jinê biparêzin. Em jî dibêjin ew jinaya em ê xwe bigihînê dê Em ê fêr bikin çawa xwe biparêze. Ji ber ku ger jin xwe neparêze ti hêz di dinyayê de bi qasî wê nikare wêna biparêze. Em dixwazin yanî bernamecê me di demê bê de jin bigihên vê rastiyê, bigihên vê baweriyê û li ser vî esasê xwe perwerde bikin, xwe birêxistin bikin da ku civakek exlaqî û polîtîk û netewa demokrat di asta herî jor de pêş bikeve. Weke Meclisa Bajarê Qamişlo, yanî heger yek were tevlê be çi şert û mercên we hene? Jinek were tevlî meclisê be ji bo kar û xebat. Ji xwe deriyê me ji her kesî re vekiriye. Û ti carî yanî evaya şîara me ye. Em ti carî kesekî red nakin. Yanî yekî ku gavekê nêzî me dibe em bi dehê gava nêzî wa dibin. Yekî bi çavekî li me dinere em bi dest û çava em xwe nêzî wî dikin, wî himêz dikin. Em ti şert û mercê me tune ne. Tenê em bi wana rûdinên, perwerdekirin, sîstem bi wa daxuyanîkirin, bi rojane bi wa mijûlkirin, gelo ka çiqasî di bawer e, çiqasî dikare bike, ti amade ye, ti amade ye ji hemû qonaxa re, ti şert û mercê tên derbaskirin. Yanî Yanî em bêjin ew astengiyê ku em pêşiya mirova çêkin û em wana ji xwe dûr bixin em bilakis em berovajî wê em çi dikin em derfetê didin. Yanî hema nêzî me dibin em jî xwe bêtirî xwe nêzî wan dikin em ti astengiya ji ti kesê re çênakin ema kesê amade be ji guhertinê re. Yanî xwe biguhere. Însanê amade be ku rastiya xwe nas bike. Însanekî ku amade be bibe alîkar. Însanek ku amade be bi xwestek çi însanê ku berê xwe bide mirov karekî bi xwestek û bawerî bike ez bawer im wî encamê bi dest bixe. Dibe ku di milê zanebûn û rê û rêbaz de yanî em bikin nekin dewletê bi sedê sala em ava kirine û xerabiya sedê sala jî bê kirin di rojekî di wa de nayê avakirin car caran kêmasî derdikevin car caran rêbazên şaş tên bikar anîn ew nayê wateyê ku em bêjin bi zanebûn e yanî car caran mirov bi bêzanebûn jî tişta dike ji bo wêna jî em jî em ti astengiya nakin em tim û daîm dibêjin nezanebûn dibe kilîta çareseriya zanebûnê mirov nezanebûnê zanebûnê jî ava dike ji bo wêna ti astengiya em çênakin her yek li gor îmkan û derfetî em karekî ditêne lê. Tu wek hevserokê Meclisa Bajarê Qamişlo, bangawaziyên te ya gotinê te ji bo gel çi li dawî dibe? Bangawaziyê min ji bo gel bi rastî em di qonaxekê pir hesas de derbas dibin. Em di şerê hebûn û nebûnê de ne. Yanî keda me sala bi hezara şehîd, berxwedaniya Bendava Tişrîn, Berxwedaniya şehîdan, berxwedaniya gel li Bendava Tişrîn, peyamên serokatî vê dawiyê bi rastî wek çirûskek azadiyê ye. Ne ji bo gelê Kurd tenê, ji bo cîhanê seranserî cîhanê. Cîhan giştik di şerê sêyemîn re derbas dibe û em wê baweriyê de ne Kilîta çareseriyê jî cem serokatî ye. Bangawaziya me ji gelê me xwedî derketin li peyamê serokatî li komîn û mecalisê xwe, xwe birêxistin kirin, xwe perwerde kirin. Ji ber em di gavê herî dawî de ne, em ji daha bêtir nêzîkî azadiyê ne. Ji bo wêna gel em di qonaxekê pir hesas derbas dibin, şerekî taybet di asta herî jor de ser me tê meşandin. Miletê me di wê ferqê de be. Bera xwedî bîr û bawerî be, bera qe baweriya wî pê bê, bi şehîdê wî bê, bi serokî wî bê, bi berxwedaniya gerîla li çiyayê azad bê. Yanî ger em li xwe xwedî dernekevin bawer bikin kes li me xwedî dernakeve. Rast e zor û zehmetî hene û miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev 14 15 salî na di zehmetiyê de, di birçîbûnê de, di tîbûnê de, di şeran de li xwe kiriye mertalê zindî, layiqî azadiyê ye bi rastî. Û bayê azadiyê re bûye tenê hema paş ve nevegerandin, bi pêş de çûn û ser vî esasî em dixwazin gelê me nêz bibe. Spasiya te dikim Hevseroka Meclisa Bajarê Qamişlo Hêvî Ehmed te ji demê xwe da me gelekî spas. Spas, min jî kêfxweş bûm. Spas. Temaşevanên me bi vê awayî em giyan dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke dî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.